Çar pirsgirêkên asasî li me derketin. Yek ji wan pirsgirêka destpêkê şer bû, rewşa şer di milê nefsî de jî û her wekî dî de jî pir tesîrek kir. Piştî wê zetê ev nexweşiya ku derket, nexweşiya koronayê. Ya sisiyan jî bi rastî yanî kehrebe, yanî te dî kêmbûna avê, ava Firatê tesîrek li ser dayîna kerebê ya herêmê kir. Nebûna kerebê jî hinekî bandor lê kir. Û her wiha pê ve girêdayî pirsgirêka çaremîn enternet. Dema kerebet nebe helbet enternet jî nikare hebe. Û derfetê xwendekara ew qasî ji tune meselen ku her tiştî em bêjin ji xwe re peyda bikin. Ama em dikarin bêjin bi giştî ev çar pirsgirêke ji me re bûne asteng. Lê ruxmê wan astengiyan, ruxmê ev pirsgirêkên heyî û derketinê, Tevî ku hêza me yê çareseriyê bi qasî wan derneket lê ama heweldana ku ev kar nesekine berdewam were meşandin li hember astengiyan em jî karibin karê xwe bidine meşandin ew jî hebû. Navê min Yasmîn Mehmûd Mislim e. Ez şagirta Zanîngeha Kobanî beşê biyolojî sala duduyan dixwînim. Me niha ezmûnê xwe yê dawî feslê me bi dawî kirin. Yanî tevî hemû astengiyan dîsa yanî heya nû astekî me ezmûnê xwe xweş kirin. Hî sal sal yanî ne ne wek her sal bû em bêjin me di dorxê di zanîngehê de me dewam nekir piranî xwe online bû û destpêkê salê jî ji ber ku rewşê şer bû destpêkê yanî mehekê sekiniya came piştre em hatin me çend mehan berdewam kir dîsa ew çêbû korona rewşa korona çêbû zanîngeh dîsa hate betlankirin yanî di dim nîvê salê de sê çar derban dihate betlankirin tevî vê yekê jî dîsa yanî astê me xwendinê em bêjin baş derbas bû online bû tevî zehmetî hebûn lê heya astekê em bêjin me ezmûnên xwe xweş ew kirin.